ناوی مردالم پاش ناوی me Yavuz'um ev 4-5 salêm neskettim bi karê muzikê hewesa me ji meelmê me hat mamostê min ji Mêrsînê hatibû Mijwîdî Meyê navê veya Meyê meyana behsa wê jî bike Mijwîdî bû mey û bilûrê bilûrê hewesa me bû ez benim ya min ji meelmê xwe dîbû min dil girtibû jê min dixwast ez lê xêmê malbata min jî alîkariyê min kir meelmê min peyivî meelmê min jî mamostê min rê min da ez bilûrê elimîm bilûra min ya spê Nuh Elimî jî virim veya 2016 me kirî min pê dest pê kir a min ya spê Nuh Elimî îja dûrim ji meyê ji meelmê xwe dî mawilî bilûrê dîbû ji mamostê xwe dî min meyê jê dî îja hewesa me ket ser dilê min ket meyê min got ez gerek belim meyê jî meelmê xwe peyivî ew jî xwedê jê razî bi negot tiştek got temam em ê wê jî rête bidin ema dora salek sal û nîvkê wan alîkariyê min kir bilûrê jî meyê jî got wexta ez elimîm îja ez bi xwe ez elimîm ez pêş ketim hatim heya vê dera îja ez ketim mekteba muzikê a Mêrdîn ez ji Mêrdîn dixwînim anaka mekteba muzikê ye salek me maye ez ê wê jî xelas bikim înşallah ê ez lê dixêmê enstrûmanê me zurne ye me ye bilûrê zaten zurne û meyê naz dikin milletê me ev jî jêr dibên dudux Ermenî wan jêr dibe dudûxê Ermenîstan Azerbaycan jêr dibe balaban li cem me jî rehmetliyê Egidê Cumû bi kurdawarî lê dixist dengbêjî wan lê dixist îja ez jî dengbêjî lê dixêmê bi kurdî lê dixêmê hezkirina min û muzikê müzik aqlê me tune bû yanî warê ez ji malê me re ji war dikeve banî wan me re disirê me re dibe aqdengê me re çi xweş wan hema hewesa min ser muzikê tune bû gava wexta meelmê me hat mamostê me ket sinifê milên rê bilûrê lê dixe îja dilê min ket ser bilûrê min ji bavê xwe got îja bavê min mamostê min peyivî mamostê min jî qebûl kir bilûrê rê min da hewesa min ser bilûrê hatibû îja bilûr 5-6 meh wan çû ez çav meyê ketim meelmê me meyê xist mey jî ev min xwest ez li meyê xim meelmê min wiha jî mamostê me qebûl kir me li meyê jî ja lê xist wek min got dora salkê sal û nîvkê wan rê min da alîkariyê min kir jê pêvtirî jî ez hatim va derna ez ketim mekteba muzikê mekteba min muzikê meelmê me mamostên wan alîkariyê min dikim qayît wan çê dibe çi stê me bi em darî lê dixînê ez jî ro pêv mamoste difikirim ez mamoste nasîb bibe em ê li Stenbolê em dixwazin bixwînin a konservatwarê ew jî unîversîtê dilê me ez bibim mamostê muzikê îşallah vê sala jî biqede
ميدنگ بيجا لخيجا